Piştî rêzgarbûna bajarê Kobanê ji rêxistina DAIŞ'ê û wêranbûna bajêr, hemû pêdiviyên jiyanê ji av û kehrebe hatibûn rawestandin û kolan hatibûn girtin. Li şaredariya bajarê Kobanê bi erkê xwe re bû û ta vê demê 70 ji sedî ji tora avê û 50 ji sedî ji ava ku di bin xaniyên wêranbûyî re dare çêkiriye. Lê tevî amadekirina tora avê, av nagihe hemû welatiyan, ji ber ku beşek mezin ji avê di bin malên wêranbûyî re dare. Lê yên ku av nagihe wan, şaredariyê ji bona wan stêrên gerok amade kirine. Av ji me re tê, deriyan rokê tê. Yê ku nayê kê sîtêran ji wan re digînê kê, sîtêran hevalê tên tên ji wan re ava wan miş digînê kê, bi derektoran bi çawa wî hacetê ku çi gerek e ji wan re mêrikan dimeşînin. Yê me jî deriyan rokê av digê kê û ew dimê. Îşmeyî maşî ji hêlê avê de diçe nav. Bi veguhestina wêranê û vekirina hin kolanên sereke û paqijkirina wan kolanan, hin kolan bêyî zift in û zifta mayî hemû ji hev ketiye û bûye kurd. Lê Koordînasyona ji nû ve avakirina Kobanê plan kiriye ku dê bihara bê de hemû kolanên bajêr zift bike û şaredariyê ji bo hatina demsala zivistanê ta vê demê hin kolanên sereke bi bêtonê pîne kirine û dê hin din bike ji bo rewşa hatin û çûnê di demsala zivistanê de hêsan bibe. Plana me ew e ku biharê re em hemû riyên Kobanê çêbikin. Ema ji bo tedbîra zistanîn li pêşa me heye ku riyên sibê zistanî bibin problem ji bo bajêr, em wana bi pirspanan çêdikin. Bi qutkirina rêxistina DAIŞ'ê kerebe li ser bajarê Kobanê di Şibata sala 2013 de, Destaya Rêveber a Hundirîn û Şaredariyên a Kantona Kobanê deriyên projeyên taybet vekir. Ji bona danîna mîtorên deranîna kehrebe û alîkariya wan dike ji aliyê amadekirina wan projeyan de. Û ta vê demê hemû taxên bajêr ku hejmara wan digihe 14 taxan bi kehrebe bûne û niha rojê heşt demjimêran kehrebe heye. Em hatine bajarê Kobanê, Kobanê bajarek şevreşî de bi tarê de bû. Me dixwast em yardimiya ke vî miletê re bikin. Yanî gorê îmkanî me me va mîtorê em bêro danî îştîrak menin bû milet kerebe bibe. Ê milet em re heşt saeta din e milet e em naxwazin ser tehdê milet giran bibin û pê îşê xwe biqedînin em jî êvayê ronayê wan hebe û pê me jî giran nebe wan jî giran nebe. Şaredariya bajarê Kobanê li ser pêşkeşkirina xizmetguzariyên xwe berdewam e. Ta ku hemû pêdiviyên welatiyan di rojên pêş ve bi cih bîne ji bo ku welatî bi şêwayekî şaristanî jiyana xwe berdewam bikin. Tevî ku di rojê de heşt demjimêran bi tenê kehrebe heye û av her roj nayê lê ew ne cîd li giraniyê li cem welatiyan. Dîmnê bi tene kêşaya ku ew dikişîne ziftkirina kolanan e. Rêberkalo Rûdaw.